Roja bi xêr temaşevanê hêja em îro dîsa gundê Tapêrekanê ne, Naya Araratê, Komara Ermenistanê, dîsa bûne mêvanê rûspîkê Êzdî, Apê Kelê Amo. Apo roja te xêr. Ser çavê min. Xwedê çav de xwe ke Apo kerema xwe dikarî hinekî xwe me re bidî naskirinê û temaşevanê me re. Bê temaşevanan em, Xwedê çel xwe rast bidê. Ez Kelo me, Kelê Emo, Emê Koço, Koçê Beko, Bekê Kelo. Mala Kelê Hamo ev in em. Evan em xwe xwe jî eslê xwe de bûvkî ne. Kelê Hamo Gundê wî hebûye, xwe xwe gund çêkiriye, heta îro jî gund ser navê wî ye aliyê Tirkiyeyê. Belê. Gundê Kelê Hamo. Belê. Berê gundê Kelo bûye, niha jî bûye gundê Kelê Hamo. Gotiye ere ese gere tiştekî zêde kin, zêdekirin navê bavê wî dayîne. Kelê Hamo gund e. Em ji wî gundî bûne. Em wera Aliyê Wanê bûne. Nek Wanê aliyê Qereblaxê. Ya tîva 1820 niha sî sa em ji gura revîne hatine aliyê Îdirê. Erê. Îdirê jî em derbazî wira bûne me xwe re gund çêkiriye, kalkê me çêkiriye em xwe re tê de mane. Heta Sirmana berî me de. Rast e divê Romê kiriye lê şerê hevdinyayê bû. Çi hebû pey re Sirmana berî me de. Belê. A niha jê re divên Kurd. Bavê me, mezinê me, kalê me digot me rokê Dengê gula Romê nate me, me nebîstiye. Belê. Şerê me tev Sirmana bûye. Mêrka berî me dan em hatine îro jî gele êzdiyê me dê ora em Kurd in. Kuro şerm e. Kurd ciyê xwe, xwe ra milet e bira ciyê xwe ve. Em jî êzdî ne, em jî Miqatî dînê xwe bin, ciyê xwe. Çî me ev ketiye? Erê. Ap, apê Kelo, kerema xwe dikarî me re hevekî behs kî tu bi xwe ji dayikê ku derê bûy, Ermenistanê bûy û ku de kîjan gundê bûy, kerem ke. Ez xwe xwe ma vira Ermenistanê evî gundî bûme. Belê. Evî gundî, gundê wî çaxî navê wî Kîroy Sofxoz bû, niha bûye Tapêrakan. Yanê Sofxoz li ser navê Kîrov. Kîrov. Belê. Ewa gunda issa bû. Niha jî ewa dewa wekî bû, dewa Ermaniya Ecema. Navê wî guhastin dayîne Tapêrakan. Ez vira bûme. Belê. Tîva 1950 1950 15 Hûlîsê. Belê. Li gunda bûne mal yan Na, Zozana bûne. Zozana bûme. Zozana bû. Wê çaxê Zozanê ve ku bûn apo? Zozanê me wê çaxê me lap herema jorin bûne. Zozan niha Arşalûs datîne Mexela. Mexela. Erê, wira Mexela ez bûme. Wî çaxî anhadî em çûne wî warî me daniye wira qûç hene jê re dibên qûçê Koroxlî. Belê Koroxlî jî ecem bîye êzdî bîye? Na na qe keşî nizane gotinê dibên cihûd bîye. Rast bavî wî kor bîye ecema nav lê kiriye Koroxlî merîkî xurt bîye nav lê kirine em wira bûne. De wira jî eh Xwedê çel xwe rast bide we jî evî miletî jî em nav da jîne heta îro hene malê me hene gundê me heye em jî weke wan derbas dikin hili wan rindtir. Erê. Rokê yek navêje hûn çima hatine vira hûn ê ku de herin. Belê. Xêncî wira jî binê carna miletê me Bêsixbêriya dike. Gere bêsixbêriyê evî miletî nekî. Kanîkê av dixwî gere temiz kî, şêl û nekî, heyfa kanî. Erê deste çê karî temiz ke, kûr ke, bedew ke, bêton ke, bira ava wê xas xas bê here. Belê. Eva mileta em nav da wele. Çiqaye mane eva hezar salî jortir e. 100,000 sal jî bimîn ziyana me tune. Lê Xwedê bike em jî miqatî miletê xwe bin, miqatî rabûn rûştanina xwe bin, miqatî rojiyê xwe bin, miqatî eydê xwe bin. Gele eydê me, rojiyê me, rojê gune gele hene. Wekî em miqat binê ewan roja. Şîn şayê me em miqat binê derecê me. Wê gelekî baş be. Belê. Binê em niha tê gelekî bexşînî. Em diçine şînekê. Wilo divê zanî çi cimet serxweşî ya cimetê ye. Na, tiştekî cimetê wê serxweşiyê tune. Diya kê miriye, bavê kê miriye, serxweşî digihîje wî gere cimet serxweşiyê bidê. Ev miletê em nav da, ew jî serxweşiyê dine. Soz mesela em çine ser mezela hezar male tê, ew jî destê xwe dikine destê hev, serê te xweş be. Belê. Em jî borcdar in. Serxweşiyê bine cimeta xwe çi? Ew ê jî ortê derdixin. Hinek dev zirnê tînin lê dixin bira can ser miriyê xwe wekî qe ne lazim e qe dest nade. Ne gune ye lê dest nade. Ewa ne qirara me ye birê min. Gele derece hene wekî bêqirariyê dikin. Em xoxa jî binê Bira can, eva baş e wekî hûn tên, dikişînin, cimet dibîne, hev dipirsin, gelo ev kî bû, çi got, soz mesele saba qirar a. Belê. Em borcdar in tenê saba qirarê xwe, wekî dinê paşê, lê saba qirar a, her deqe her deqe. Îro hûn hatine dipirsin, Xwedê mirazê we bike. Îja zanî çane, rojê me xweş hene. Binê qerarê me em rojiya digirin, rojî xidir nebî. Em divên çar çerşema em gere hesab kin, navê wan hene. Divê axir, oxir, Qere sersal. Sersal jî Hesenpîrk e. Hinek divên pey eydê re çima çar çarşem? Divê bîne em hesab kin yekê martê de. Çarşemê mardê na birê min. Çarşemê mardê wekî em hesab kin eydê me hene diçin dûr dikevin. Belê. Binê Înya duda, înya duda dikeve çarşema eyda biharê Melekzeydî. Belê. Pey rojiya ra, rojê Xidirnewê ra. Ewa dikeve kuloça serê salê yanê. Erê da, erê. Gere eyda Înya duda. Belê. Ese hinek teze wî herne ser mezel. Eva bû eyda çenda? Nerê. Ne? Hev nagire. Em êzdiya bê tivaq in. Evê derecê de. Tivaqa me tune. Em êzdî ne. Rojê me gere yek bin. Eydê me yek bin. Derecê me yek bin. Yek me barî herre, yek me ava çûdî havîne. Ava çi mezel? Dîsa kare herre ser mezel, lê kate nabe. Belê. Kate nabe. Çimkî gere hesabkî çar çarşema ça min got issa ye, qirara me ew e. Îca hinek divên kalkê ma gotiye, bavê ma gotiye, ez wa divêm na. Eyda Melekzeydîn pey kata ra ne, Înî Eyda Melekzeydîn e, derbas bû. Belê. Em hesab dikin çar çarşem bihar tê, Melekzeydîn Eyda Xwedê ye. Çimkî çiqa erdî dizeynîne, erdê dizeynîne. Belê. Dinyayê de erdê meztir tişt tune, erdê jî dizeynîne. Belê. Ji wê meztir eyd tune sava êzdiya. Wek sane em gere meqatî ewan roja bin. Hesab kin. Îro em dibînin ev miletên em nav de gelî bira. Çi cureyî dikin? Dêrê xwe kiribûne pahêst, kiribûne embar, kiribûne îşkol, hineka xirab dikir, ça dikirin. Îro dêrê wan temam çê dikin yek yek. Diçin serê xwe berdatînin. Rast e saye. Ne em jî gere miqatî derecê xwe bin. Ewan mêrka îzin daye ziyaret tê çêkirinê. Min ê ziyareta Êzîd heye çêkirine. Êzîd mirazê mîrze bike. Çelxa rast bidî. Wê ya melekî tawşî çê dike. Dilê şa ayro sibay wê çêbe hazir be. Sawa miletê me. Em rojê lazim rêya derbas dibe ber dikeve em borcdar in. Ofta xwe bine seknanê serê xwe ber dayn derbas. Eva qerar e. Belê rast e. Qerara me ziyareta me. Ne şerm e ne gune e. File jî karin herin, ecem jî herin, surman jî herin. Çiqa dîn hene îzna wan heye çimkî ziyaret tiştekî wisa ye. Îzna kesî tune bêje neçe ziyaretê. Ziyarete serê xwe berdartîne. Belê. Go Martûnê carekî hûn ê gelekî bexşîne. Yekî ecem de wî çaxî erebe bûne. Ereba wî barkirî hine êmîş mêmîş nane xureke bexek ji tê de ye. Kulfeta wî pê re Du sê hezar zorê cînaran e, heriyê wî ne, meriyê wî ne pê re tên. Derbazî aliyê çiyê dibin divê nêre file wira gihê de dirûn pê kêlengî. Divê gelî fila bira divê ziyaret heye hûn çi dibêjin ziyaret ku ye? O divê ew kevrê hûn ziyaret e. Diçe ber kêvir, pexa xwe şerjê dike, kuçikê xwe dide ser, qaskê dide ser kuçik, êgir dadide, goştê xwe dikelîne, hazir dibe gazî wan filaş dike. Divê kerem kin. Ew jî tên nên dixwin, dikenin vir de wê de. Ewa mêrika çe divê can me baş nekir. Me mêrik xapand. Ewa kevra ne ziyaret e. Dedê me xapandiye. Dimîne sala dinê ewî çaxî mêrik dîsa ewê dereca xwe va tê dîsa nanê xwe hazir dike, gazî dikê file tên divê camêr bibexşîne filan kes divê me laqirdiyê xwe kiriye. Ewa ne ziyaret a. Wele divê ewa sava min ziyaret e. Ez hatime ber. Belê. Min bexa xwe şer jê kiriye. Ay sal jî ewa jî kurê min e, kurek min rabiye. Çand e ziyaret e? Gey lawka lê ew ê ziyaretê çiqa ew daye me, êmek daye me. Em milet in, nava mileta de. Hezara milet inda bûne şikir ya mala Xwedê tînim wekî em hene. Lê gi ziyareta kiriye. Navê me, qirarê me, derecê me gi hene. Inda nebûne şikir mala Xwedê. Belê. Apê Kelo kerema xwe dikarî me re behs kî. Te got tu sala 1950 ji dayikê bûyî û evî gundî de kal bavê we vira mane yan wext ji revê hatine çûne cihê dinê hêwirîne paşê hatine vî gundî? Erê belê. Wexta min ji wiyalê revîne ji wiyalê Erez gundê Kelo. Bav kalê me bavê min Xoxa. Hatiye çûye Kaxêtê. Gurcistanê. Gurcistanê çûye Kaxêtê. Tev kurra pa çûne Kaxêtê. Lawkê me mayî dîsa vira hebûne telînê. Gundê Kelekuta. Belê. Bavê min jî wira vegeriyaye çend sala maye hatiye wira gihîştine hev. Ji Kelekuta gelek gund hatiye. Hatiye wira şeher Kelerê. De hêdî hêdî evan gunda îca hatiye wira tîva 45. Erê. 1945 hatiye vî gundî. Erê. Hatiye vî gundî evî gundî de pez hebiye. Dêriktir gotiye êzdî tune bûne bira. File çûne ber pêz heywên rind xwe nekirine. Kara dewletê tune biye. Ya bavêm tê dibe ser şivan evî gundî de. Issa jî hin qedrî wî rind bîye, hin navê wî baş bîye, hin jî hebûka wî hebîye heme gole halê wî. Erê. Derecê wî em jî birakî min hebîye jina pêşin kelekûta bîye di xûşk. Belê. Wira bûne yê mayî jî em sê bira xûşkek jî bira bûne. Vê hema vê gundî de. Evî gundî de. Erê. Apê Kelo kengê de hûn ji bo dayikê bûn we mekteba vê şkolê ev mekteba vê gundî xilas kiriye yan? Erê erê hema evî gundî emrê me vira çûye. Erê li mekteba evê gundî wan sala çend kom bûne hetanî koma çenda hûn çûne? Koma duha hebû. Gundê me gundekî kêntronakan bû heta koma duha hebû. Hele gunda têxnîkûm jî hebûye. Gundê me. Cimata vê gundê se giran bî erê? Erê. Çend mal ra hêwirîne tevev? Devra na debdebiya hezar malî heye lê wî çaxî 200 mal 250 mal bê wexta hatine. Xwendiyê wî zaf bûne. Ra teknîkûm hebûye. Apo ja cimata vira eva temam Ermeniyê evî gundî bûne yan ji ca tov bûne hatine ev gunda tov ça divê hîmê hîmê wê danîne? Hîmê wê daniye heft mala. Ermeniya. Ermenî heft mal hatine avra gundê Kêlekê Yûvê yê Wanê bûne. Heft mal. Ew jî wedê revê derbas bûne. Ew jî wedê revê hatine heft mal. Ewan heft mala eva gunda çêkiriye û hêdî hêdî zêde bûne. Martûnê hatine vira, Parskastanê, Kurd Kirdaxos hatine yê Sîryayê wan dera hatine. Ermeniyê Sûriyeyê bûne. Erê erê hene. Navê jî hene. Apo tê bibaxşinî lê ew Ermeniyê Sûriyeyê seva êzdiya bihîstibûn. Çimkî cem wana êzdî mane. Bihîstibûn yan na? Çan na wana filekî nizam min xeber dane. Heta niha jî kalek maye çûye orta samanê filekî nizane. Êzdkî xeber da. Erê erê bira nîvê gundê me ew bûn. Lê wana apo êzdiya ji miletê başqe baş cuda cuda dikir yan na? Yan digot gişt yek in? Na çi jî wekî Wî çaxî tiştê sa tune bû êziya bigota kurd in ew in. Vê axiriyê wexta digotin kuro digot kur ew in ew çi merî ne ça. Êzî bêje ez kurd im. Ew wan Ermeniya digotin. Ew wan Ermenî ay birîm Ermenî. Digiriyan tiştê sa be. Belê. Ew wana wa digotin. Sava Şengalvanya dibû, yê Şengalê. Nas dikirin dewî çaxî. Ça çûne hatine yê wira hatibûn. Wira wexta mîr hat cara pêşin hate gundê me. Birê min du cara mîr anî mala xwe wira gundê me. Belê. Ya Tarkmanîç Ermenî bû. Erê. Me rind fehm nedikir Ermenî hatibû rûştibû digot wa dibêje wa dibêje. Erê lê ça? Digot êzdî ne. Kiras derpê spî ne, xoxa cenetî ne. Ew ku, Sirman ku. Apo îja wextê te şkola gund xilas kir, tê bibaxşînî de de ciha bû ber bi miraz bûy. Tu zewicî yan car kir çûye eskeriyê? Na ez çûme eskeriyê, eskeriyê hatim paşê zewicî. Li te eskeriyê Ermenistanê te qulix kiriye apo yan? Na, na, na. Ûrisêtê. Ûrisêtê. Dewî çaxî dewletê Sovyetê gelek bûn. Her yek dişane cîkî û tu gihîştê bajarê Moskowê. Pe eskeriyê re hatî gund. Îdi hatî gund wadê zewacê te bê bar bikî. Erê lê ça lê derbas. Erê axo tê bibaxşînî hevekî dikarî me re behs bikî. Wî çaxî çawa diçûne xazginî, ça qirarê wan şayê didane derbaskirinê. Helbet divêjen wextê wan sala zeva neçû pey bûkê jî. Nediçû siyara. Issa bû. Tu jî neçûbû ya Na, na. Şerm bû ça. Belê. Zava ku da biçû. Wexta çû nîşan jî dikirin neçû. Çî zavê wira ketibû soz mesela. Eva qirarê me bû. Belê. Şerm hebû. Loma jî îro bûk tê sivî mal da dewe. Bûkê min, du bûkê min hene her cî min re xeber nadin. Heta niha bûktiyê dikin. Bûktiyê dikin. Yanê ew pirsa marîfetê ye. Ese marîfetê tu bira çi e? Belê. Apo lê. Hevekî dikarî me re kerema xwe behs kî ji bo qirarê dawetê wî çaxî. Dewa çend roj dikirin, xwendî çawa dihatin, çawa diçûn pêşa xwendiya de. Gilîkî xweş e, pirseke xweş e. Rast mala Xwedê pirseke xweş e, eva pirsa gele wext nedane me. Niha eva pirsa qe nayê xebatê jî, kî dipirse? Dava dest pê dibû du roj sê roja pêş de diçûn zêyî danîn, cimet dihat, mal de temizayî bû, soz mesele heywana malê dihate şerjêkirinê, cimeta nêzîk Pizmam dihatin, govend digirtin, dilîstin. Êvarê xazma dawetê gelek çiya dibûn. Gunda nedikirin, kesî dawet nedikir. Diçûne çiya. Îja pizmam dihatin, cihal dihatin diçûne ber bexa, ber pêz, ew cimeta mayî jî karê xwe dikirin. Diçûn gund şerab danîn, araq danîn, hîç ke bû de cimet. Xwarin xurek çi lazim bû danîn. Hemû. Erê apo lê mane çi bû wextê mesele zozana dikirin dawet? Havîn bû xweş bû yan maneke dinê hebû? Mane ew bû êzdiya gunda nediman. Havîna. Havîna kê gunda dima? Ax lê ve dihat ji gund derdiketin diçûn heta payîzê. Heta şeliya lê dikir dagera derengî ya dihatin dihatine gund. Dawetê xwe jî wira dikirin hemû derecê xwe jî wira dikirin. Kulav lê didan, bor lê dixistin, kulav a niha ber me rayne davêjine nav mala çi ne kulav dadanîn wekî tu ser kulêv veleziyayî. Êş jî te nediket. Apo kerema xwe pirseke hesab bidim. Wextê zozana dawa dikirin, aqas cimat kê dihat xandî ku derê cewar dibûn? Yan zomeyê wî çaxê giran bûn? Zome sivik biya jî malekê heta 20 25 dest nivîn. Tev xwe dibire çê? Dibire çi giş dibir. Gunda tişte nedima ez tê rind tê bîra min em xwe xwe çûne çiyê mala me vik vala. Gişt dibirine çi? Me gi bar dikir em çûne çi. Wî çaxî boçke tune bû, sêtke tune bûn. Aftokê du mal dibirin. Çi bû, nivîn çi ne? Belê. Hêsa bû, birina çiyê hêsa bû. Wexta pê ga jî diçûn dîsa gi dibirin. Nivîn ava girtî, derece temam dibirine çiyê, soz mesele derbas dikirin, rind derbas dikirin, rind. Ez bêjim niha hebûk zaf e, niha. Belê. Lê şabûn tune gelek. Erê. Em diçûne çiyê êvar dihat govend digirtin, diketine destê hev, qîz, bûk, cînar dilîstin. Heta dereng dereng çûn radizan. Apo, dengbêj dihatin yan her kes xwe xwe dengbêjtî dikir? Mala te ava be. Her jineke êzdiya dengbêjeke dewletê ye. Çawa dengbêj bên? Belê. Êzdî xwe xwe dengbêj in. Temam dengbêj in. Temam. Xorta bigir, mêra bigir, mezina bigir ki dengbêj bûn. Kilam digotin, diketine destê hev. Şabûn bû, şabûn. Îro ew şabûna tune, ez nabînim. Erê. Apê Kelo, tê bibaxşînî lê bavê te yê rahmetî qe gilî kiriye, wî yalî dawa çiya datine kirinê dawata Êzdiya? Dîsa wê corayê çawa te gilî kir yan? Çav yalî erê min gilî kir, issa jî wira bîye. Erê. Dawet wira jî sabûne, soz mesele lûs tune bûne, şewaq tune bîye, lê şewaqa dest hebîye, çêkirine, danîne, şewaq hebîye, dîsa xwe re govend girtine, lîstine, ev bî. Şabûna mîna vira. Apo kerema xwe dikarî bêjî li wan dema kengî tu li zarok bûyî, ode hebûn yan na? Yan ode îdî mesela wextê mal malê êziya vira kêm bûn ode we nedîtiye. Ode hebûn. Ez heta çûme saldatiyê ode hebû. Oda mala bavê te bû yan Oda mala bavê min bû. Ode mala bavê min da bû. Ew filê ez diyem Kirdaxos. Erê. Êz ew kê zimanê me xeber dan. Zimanê me xeber dan. Ewana kiribû dor. Şevê sê merî, çar merî, pênc merî dihatine mala min. Erê lê ji. Dihatin xeber dan, dengbêj nav de hebûn, carna ji kilam digotin. Heta şev saet yek du du, her ro her ro. Şerab bû, nan bû, penêr bû, araq bû. Çi Xwedê kiribû qismet? Çi Xwedê kiribû qismet dadayîne ser dezge, wî çaxî qirar bû gelekî rûn toraq. Dane ser dezge cimekî nesa têr bû. Erê. Nanê xwe dixwarin, şerab ser da dikirin, kilamê xwe digotin. Kilamê mêranê êzîkî wana zanibû? Ese, ese, ese kilamê xweş ya dengbêje bûn. Ne kisa kilam, dengbêj bûn. Dengbêj bûn, kilamê xweş digotin, meselê xweş digotin. Ya kilamê wan çîroka wê digotin ya kilama wê pey re. Çîroka wê digotin, kilama wê pey re. Apo lê we qet tişte bergirt ya na? Te heye li cem lawka heye meriyê dengbêj hildane. Belê. Meriyê dengbêj hildane. Apo te ew ew Ermeniyê Sûrî naga gunda mane yan çûne de? Hene hene gele hene. Gele hene Ermenî gele hene. Ew ê zimanê me xeber din gele hene. Fêza şoşê gelek ji wan in. Lê evlet zureta zureta wan naga dîsa zimanê me xeber din yan? Erê erê îja na ew ê xeber nedidan. Îja welgeriyane hîn dibin. Divê Xwedê mala we xirab ke em hîn nedibûn. Ay birêm divê erdê Sowêtê derdkevî gew ziman e. Ku de dixwazî her. Erê, kişkê ziyanê. Erê, zimanê êstikê hemû çiya jî her derbas dibe. Belê. Apo kerema xwe dikarî me re behs kî da pey wextê tu ji eskerî hatî di hemî gerî de cîkî paydekî ji boy xebatî. Ev wextê sovxoz bû barkî tu sovxozê de xebetî. Erê erê. We we çi karî dikir apo? Ez xwe xwe şofir bûm. Belê. Ez wexta çûme saldakiyê şofir bûm. Wira hîn kirin yan tu hîn bû? Vira hîn bûm çûm. Erê. Çûme eskeriyê îca ez hatim gunda xebitîm. Gunda xebitîm. We cima dibire çolê yan şofêrtiya çi dikir? Ya me hîmnakan şofrî Uwazê bûm. Erê. Afta Uwaz bortaboy bû ez pê diçûme şeher tin tê siwar dibir, guxa tin têz dibir. Yani servêrê servêrê gund dibire mesele. Erê dibire mînstrûçûnê rewanê her ro her ro. Şixula min şeher bû. Erê. Tevan diçûm dihatim em jî qasî nîvê dêrêktir jî em bûn. Erê. Erê orta me xweş bû, qedrê me xweş bû. Tev hev erê gelekî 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 xweş bû. Erê ha. Apo kerema xwe te got wextê hûn diçûne Zozana malê we piya malê xwe dajotine Zozana yan bi barê ereba afta? Na heywan linga çû. Mal jî afta ereba wexta ereba ereba çû wexta vê axiriyê jî pê afta em çûn. Lê we we bi xwe rêncbertî kiriye ya na po? Erê min xwe xwe jî kiriye wele. Heta çûme saldatiyê salê sê çar meha em ber heywên bûn. Erê. Apo tê bibaxşinî mezin caran dibêjin kal bavê me bi meha heywan ajotine birine mesela zozanê Cêrmûkê yan filan zozana. We çend roja heywanê xwe diajot bir wan Na ya zozan? me nêzîk bû. Nêzîk bû. Em vira derdketin sibey. Êvarê em vira Qerexaştixê nêzîk bû. Em çûne wira. Ji wir jî rokê de em çûne jorê. Ji wir jî rokê de wira sê çar wara em diçûn. Yek ro du roj, yek ro du roj. Erê, nêzîk ya we nêzîk bû. Nêzîk bû, erê em diçûn diçûn dihatin. Çakî qirarê xwe me gelekî bavê me sert bû, birê min jî zaf sert bû, birê min î mezin sava qirara, sava dîn, sava rê rizma me newêrbû tiştekî şaş bikira. Îzna me tune bû mal da. Belê. Bavê me em hîn kiribûn digot law dizî para sa ye. Dizî. Belê. Diziyê nekin, nemamiyê nekin, xirabiyê nekin, wekî dinê çi dikin bikin. Belê. Çi dikim bikim. Sava qirarê xwe, bexa şerjê kin, peza şerjê kin, gazî cimetê kin. Qencê bikin, qedir qezinc kin. Qedir, qedir, qedir. Ew bû, pêşê me ew bû. Malê me wekî em çûne çiyê kêleka rê bû. Belê. Me çiyayê me esa Xwedê sehiz kiribû kêleka rê bû. Jor da biçiyana mêvan bûn, jê la biçiyana mêvan bûn. Gaj dikinê danê qena me digot ama qatixekî av vexwin herin Xwedê oxirê bide we. Esa ne ne. Erê apo. Apo cihaltiya we de. Helbet wextê de cihal in pirsê dîn hevekî corekî dinê dinêrin. Yanî mezin gelekî dirşifiyan ser dînê xwe re. Îja we te behs kir rahmetiyê birayê te mezin, rahmetiyê bavê te wana gelekî divêjê dîn sert xwe dikirin. Malê we de we eyd û erefa ça derbas kirin? Ya eyda Êzîd ve, eyda Xidir Nebî be, eyda dinê ve? Eyd gijî yek eyd. Belê. Soz mesele Heft saliya me de tê bîra min, me kiras derpê xwe dikirin. Qirara me esa bû, bavê me esa mîn kiribû. Nayê zorê digot xwe ke ev e, kinca te ev e, xwe ke. Şev em radikirine paşî wê, em radibûn. Rast mala xwe de, mala me de ese şêxek yan pîrek hebûya gere. Ewan roja de. Erê ewan rojiya de Şêx Pîr hebû, qurbanê me bê şêx bê pîr heta niha jî em şer jî nakin. Apo tê bibaxşin şêx û pîrê we ji kîjan ocaxa bûn? Şêxê me ji mala Şêx Keleşê bûn. Şêx û Bekirî. Şêxê Şêx û Bekira Kurê wî dihatine ma xoxa dihat îca pey re kurê wî hatin şêxê me biskê bûn. Belê. Lê pîrê we kîjan ocaxê bûn? Pîrê me jî Hekû e, Geltû e, mala Pîrûs o. Belê. Kemala ne ewna? Ewana şê pîrê Îsêbiyan. Pîrê Îsêbiyan. Erê. Ewana dihatin wekî dijî bira de merhebiyê me her pênc tirêqê me her pêncî dihatin lê rojê rojiya mala Şêx Keleşê Merîk mala me de bû. Heta mehekê jî dima. Apo, tê bibaxşinî te got wextê tu heft salê de te rojî girtine. Helbet wextê zar zar bûy de tê bibaxşinî te ber yanê rojî girtinê temîj dikir ya na? Helbet te dizîka va yanê diqeme pelî Na na wele na. Me rojê rind digirt. Rojê rind digirt. Binê ez gelîkî bêjim. Cimeta niha bêbawer e. Nikarî bêjî. Par na pêrar. Rojê Xidir Nebî min got law sinyê daynin. Ya ar. Ya ar. Erê. Sestêr apo. Berstêr. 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 Min got sinyê daynin. Ça qirar e? Erê. Qirar eyda Xidir Nebî erê. Sibe ez rabûm. Sinî ar dikirinî da bo wextê dewsa nigê hespa Xidir Nebî bê xanê. Erê. Ya sibey rabûm. Ez qet ne bîra min dabû jî. Kulfetan Golê Hilwerî. Min got çi bîye senî anîn, senî danî ser dezge, lingê hespê çaq qerar e tê de ye. Dewsa nalê. Erê dewsa lingê wê ling. Lingê wê erê. Lingê pêşin. Erê. Dewsa lingê pêşin tê de ye. Me têlê xist Neviyê Şêx Keleşê vira birwe dibe naskî. Belê. Naskî? Belê belê belê. Şamîranê? Na vira dimînin. Ewana yê Şamîranê bûne lê vira dimînin. Vira nêzîk in. Artaşatê. Min got biro tiştekî wa heye. Got wey kelo tu merîkî bextewar î. Got ev çi giliye got wey got. Lê te ça kiriye? Min got gede şikil kişandiye. Erê. Got te baş kiriye. Got te re lazim e îro dawetekî, dawet, dev, zurne, hêle hêl. Ça lazim e? Miraz e da miraz bexş e. Go mirazekî sabiye te ra dem go. Biye in Qirara Xwedê e. Qirar e erê. Min têl danî virda wê da. Canım go ez ça bikim. Gazî ev çînar mînarê me me gazî kirê hatin herekî merhûm ke îç ke xwar ez ka navê Xidir Nevî de cînar zan ne wê rojê. Dezge daniye Ermenî Ermenî. Hatin me virda wê da îsteganek du du vexwar me tahar ra têlê xist. Tahar kê ya bû? Tahar şêx e Wira bi zovanê dimîne. Min got Tahir tiştekî wa bûye kuro te duh bigota tu çi dibêjî ew çi gilî ye. Min got hal hewal wa te şikil kiriye min got erê. Got kelo can ewa bextewarî ye. Belê. Dem got biye etisa min dît. Bextewarî be. Bedew e, xos e lê helbet Xidir Nebî meriya ve mêvan lê ne bextewar ye. Xweş e. Belê. Eva tişta jî me ber çavê xwe dîtiye. Eva tiştê mezin lê min bihîst bû yêrê da dîsa tiştekî wa bûbû. Malê we da? Bavê min erê malê me da. Bavê min gilî kir got tiştekî wa bûye. Soz mesele sibê rabûne, êdî nizam mala kîjanî da bîye, lê bîye, ewa tişta bîye. Ewa dîsa min dît, çavê xwe min dît. Ez gelekî mala Xwedê razî me, wekî aqa tişt dibe, hele hê êzdîtî heye, qirar heye, merî tiştê sa divîne. Û şad be, pê re îmana merî ji qayim dibe. Zaf, zaf, zaf tiştekî bedew e gey lawko. Sava dînê meriya wexta tiştekî baş dibe, merî şa dibe pê re. Asey, lê çi? Çimkî hebûna meriya ye apo. Apo Kelo, em dîsa vegerin ser wan roj û rojiya eyda te got heta ese tirêqek mala we de hazir bû. Rojiyê êzîd rojiyê ferz û giran in. Belê. Çimkî rojiyê mesele de rojiyê rojê dînê rojê dînê me ye erê. Dînê me. Lê ya eyda Xidir Nebî eyda Miraz Bexş e. Miraz. Dolî deng diga dolî dang digerandin, Kosa Geldî digerandin, Cihala diçû mala digeriya. Helbet digotin agir jî ve dadidan qîz û bûka, xorta, cihala ser agira banz dan. Te yanî ça şa dibûn, şabûnek dikirin. Vira gundê we de we tiştekî dikir yan jî tevê êzdîxaneyê we qedîtiye ev têsa bikin? Vira rojê Xidirnevî wexta hele hana birê min î mezin wexta ez dibêjim wî çaxê qe Şamîranê jî ew tişta tune bû barke ciyê pêşin bira bîye. Kêm min bihîstiye tiştê sa. Vera hol dilîstin. Hol. Hol dilîstin. Ewa reqas e yan? Na, na. Ez ê bêjim. Hol dilîstin. Bestek hebû vera nêzîkî ew mala birê min. Besteke mezin bû. Wira em bêjin çalûkê ewa hebûne wexta xakê dilîzin. Belê, belê, belê. Şivdar dibirrîn çê dikirin, çalûkekî away qalin bîya, aqay dirêj dibirrîn, ew jî davîtina ortê. Erê. Kanan çew da Ne çê wê dixistin û. Na, na. Davîtin dibirin, lê dixistin dibirin, îca dibirin wira golê dixistin. Erê. Ewa hol bû. Ew bad eydê dilîstin yan hemû wext? Eydê, na, na, eydê. Eydê dilîstin. Eyd, erefat, şerefat îca roja holê bû. Erê. Ayca digot em hol e. Ya hol dilîstin, ya cimet top dibû lê dinêrî gelo ev êzdiya çi dikin? Erê. Lê êzdiyê ew ê Ermeniyê Sûrî hatibûn wextê wana didît wana digot. Şa dibûn. Şa dibûn. Lê tiştê sakî wana wira dîtibû. Digot ewa hola êzdî ne. Zanibûn. Erê digot tiştekî bedew e. Hûn baş dikin digot zaf tiştekî bedew e. Apo lê nega ev gunda cihal disa xway dikin ev qirarê yan na? Na ew ê lîstkê tune, ewa lîstka tune. Lê qirar ew e ewa mala kurêm teze cêbiye Zarê wî rojî digirin. Xwedê mirazê wan bike. Du qîz kurekî wî ne. Zar têne vira divê lê me bavo me rojî girtiye ez têm ez şame law. Min îsal negirtiye. Îsal hinkî bêkêf bûm min negirt wekî nê me rojê xwe digirin min qat dibinê şîv pa şîv ça qerar in me ça bihîstiye ça dîtiye. Zanî çane biraziya. Ez hinkî serê we neêşînim. Êzdîtî tiştekî isa ye dinyayê de gelekî temiz e dînê me. Got gelekî zû de ha hê em e lalişê bûne hê cimeta me wira bûye. Serhev bûye belê. Serhev bûne gişt. Dewî çaxî rast e dewlet tune bîye, mînan dewletê bîye. Wî çaxî qe kêm dewlet hebûne jî. Goja cimetê ew dikir, şêwr dikir em ça van êzdiya van şuxlê wan, kirina wan lê kevin ne tiştekî xirabiyê lê bikin. Goja diçûne cem Rimildara dewî çaxê rimildar bûn dipirsîn meriyê serwext bûn digot em çakin êzdiya canim em êzdiya nikarin. Got îja wan rimildara digot êzdî miletekî isa ye heta nehermînî pê nikarî. Gere êzdî biherime. Îja dewleta girt ew kirin got em ê Haşa bîstana we em ê. Haşa gotiye. Kera bibin bela kin. Got kirine qirar dewletî. Dewletê mezin in. Got kirine qirar got em kera bibin bira xwe kin. Got ya birin mehela da ker bela kirin. De gişkî na. Erê erê. Têra qewata xwe ker bela kirin. Nêzîkî payîza derengî. Got got. Paçê emir kiriye gere evî kerê xwe kî. Erê. Û belay ser mala kirin got ker ew jî birin girê dan. Got aylixa wê dewlet dide. Erê. Ci heye, giya heye, çi heye dewlet dide. Got îja danê ker rind xwe kirin. Barî kere dî bûne kok bûne kok bûne ya du hev mêlîçe A pîçêrek her mehele yek kirinê xwe re hatin got ku filan kes kerê ji gomê dexe. Û dersxistin dayne erdê dayin de şerê kin. Û ji şerê kirin. Şerê kirin du sê mehela got mehelekî anîn got şêx bû şêxekî xurt bû. Û şêx kerê bêjê bira dexin. Yan tu dexe. Got bira bavê we bê dexe. Erê. Wela ez kerê dernaxim. Min we re xwe kiriye. Werin kerê xwe. Erê. Çûn ker derxistin ber derê wî şer jê kir. Şêx lêda serê du heva firand yek jî revî got ez te nakujim. Here. Here bêje dewletê wekî êzdî ev mêr in. Ya cawdanê bû dew. Awira xeza pêşin hat. Xeza hat. Ya cimet bela bû. Êdî cimeta ma vir da bela bû. Wî çaxî Cimeta Ebûzêt, Ebûzêtê Helal, çû Hindkastanê. Binê niha hinek dibên olo cawê bine Hindkastanê, çi cawê binê? Hindkastan cimeta me çû Qendeharê wê de xwarî Hindkastanê bû, bela bû inda bû çû. Ewa êla Ebûzêt dehe cara, 20 cara qasî evê êla me bîye. Wê de çûye. Gelekî mezin bîye, bêhesab. Êla Ebûzêtê Helal gelekî mezin bûye. Ewana ji wê de çûn dabûn birê min. Dibêjin divê hana zalê de, hana Rostem Zal. We niha rind bihîstiye. Rostemê Zal, erê. Hana wî de dewleta wan çê nedibû ya Fariza. Ewana jî vir de wê de çûn ew kirin. Hê berî ew ê qirê ha. Got wekî hûn karibin êzdîkî bînin têne ser eskeriyê xwe. Hûn ê dewletê çêkin. Ya hanê Xalid birin. We bihîstî ev mesele. Xalitê Weliya birin. Xalit çû dewleta wan çêk kir heft salan ma. Lala Çîn jina wî bû. Lala Çîn giran bû. Kurî wî bû heft salî vegeriya. Belê. Gotî eva besî we, eva dewleta we, eva erdê we miqat binê. Hîn kir. Erê. Hîn kir, hînî hemû derecê kir, hat. De Xalid eva sava Fariza Îraq ewî çêkiriye, Îran. Erê. Dewleta Îranê ewî çêkir, da Îranê hişt hat. Em wî çaxî aqas bûne, niha jî wa biye dîsa yêsa wê nav me derkevin. Ese wê derkevin. Em vegerin ser yanê emrê we yê gund, vira. Virayê de zarê we jî naga vî gundî de bûne, evî gundî de barkî çûne mektebê jî. Erê hemû derece vir e. Erê. Îja evî gundî de wana şkol xilas kirine û hetanî kuma çenda zarê we çûne mektebê vira? Kê çiqas karî bî. Erê. Meriye bê koma pênca, meriye bê koma day, meriye bê koma niha de. Erê. Lê qîz hetanî kuma çenda çûna po? Wele qîzê min xoxa çar pênc. Erê. Zêde neçûne. Tevî çaxî rewşa Êzdiya temamiya ê Hayestanê sakî bû yan helbet tenê van ya le sakî bû? Wekî ez gilîkî bêjim min nexeydin ne jî min êciz kin. Min çi qasî ber çavê xwe dîtiye di heftê sal ne hindik e. Erê. Ez jî ketime nav cimetê rabûme, ketime rabûme min dîtiye qîzê êzdiya koma daha xilas kir wekî tiştekî ser de xwend şixul nerind e. Ça dixwazin hesab kin. Ça dixwazin hesab. Min neyîtiye wekî baş be. Yanî dixwazin xwe bi serê xwe bijîn yan ji qirara derkevin apo? Dixwaze xwe serê xwe bijî. Divê gere xortê şivan nîn ve, xortê axa ve. Axê me jî kêm in. Soz mesele de derece hene ne. Ne min gava cî got, tibaqa me kêm e. Tibaq. Em gere ge hev re tibaq bin. Xeber din rojê kifş kin bê gere ev roj be. Terêqê nav milet da kifş ev roj e xilas. Mirî dê gişkê ji gurê bikin. Îro mezna gotiye, kala gotiye, şêxa gotiye, pîra gotiye, mêrekî mîna pîref û xurt aqas zane we pîref û neyît. Sawê kulê meriya da çû meriya pîref û dît. Duşema pey dehê meyê ra. Rojê ne. Qurbanê xwe şerjî. Duşema pey dehê mehê re. Payîzî Dektembêrê, baharî ji Pêtirbarê. Pey dehê mehê re kê rojê duşeme qurbanê şerjî ke. Mêrekî mîna Şêx Keleşî we dewrêş neyît. Bar ke mêrê mîna dewrêş Kêm kêm qe min neyîtne nav fila de jî mêrê sa tune bûn. Ha mêrê sa bedewe xas. De jê re digotin kuloç. Kuloç Me bû ne? nedîst, erê. Kuloç bû, kuloç. Ewî xwe xwe digot. Duşema pey dayê me ye re. Bavê min xwe xwe digot, law digot. Dibe hûn herin, bêne girtinê, herin dewletê derkevin, têkevine cîkî sa qe êzdî tune. Erê. Roj ev e. Miqatî ew ê rojê bin. Îca ez ê na ça ewî qe nizane rojî çi ye tev wî bigirim. Ya xwe bêlim ne? Zanbûna xwe, dîtina xwe. Bêlim herim ewî qe nizane nagire ne jî qurbana şerjê dike. Tev wî ça bigirim. Apo îda wextê Sovyet hilweşiya. Îda cimat kişiya derket. Îdi wextê ça divê hikûmet jî hate gastinê. Halê mesele we, evî gundî, jiyana we çi hate gastinê? Ez te re bêjim birê min. Wexta eva şer radî dewlet hate guhastinê, şer dest pê bû, tivinga min e Mûsênî hebû. Min tivinga wî te stûyê xwe ez çûme şêr. Nerê. Ez çûme şêr. Çendekî çûme şêr. Çûme şêr hin wedê min ez 40 salî bûm. Hin jî zarêm çar zarêm bûn. Karbûm neçiyama karbûm biçiyama. Lê ez çûm Sev xatirê zarê birê xwe çimkî gajî dikirinê cihal bûn. Ez derketime orta gund. Min got hezar mal e hezar mêr bira derkeve. Her malê mêrek. Erê. Lê hûn çaxê ev cihê nebûn yan cihê bibûn? Kê? Hûn ji tev mala birê xwe. Em cihê bûn. Min got her malê me mêrek gere derkeve. Ê file kê hezar mêr ku de herin. Got na ay kelo tu çi zaf dikî. Bira 20 sêst mêr here bes e. Erê. Dem got 300 mêr ji me êzdiya ez. Erê. Gilî heye? Min got neşkêva ser mala da neçin gilî gotin tune be. Yek kes. Bileq. Erê. Em çûne şêr jî çimkî lazim bû. Erê. Axirê çend çend mêr ji vî gundî çûn şêra bû? Mêr gelek çûn. Mêr çûn. Em di sêst mêr şer vira nêzîk bû. Erê. Em çûne wira şêr. Êdî min nêrî na şer jî ne tu şer e ew em jî pişta xwe dayê neferêm kê xwe yek ez jî hatim şixulê xwe bikim. Pirsê aboriyê jî çetin bûn. Îda we paşê îdara xwe ça dikir? Rast rizqê Xwedê bide kes nikare bibirre. Rast. Xwedê rizq da. Rizq hebû Xwedê da. Ez merîkî şofir bûm. Belê. Xwedê rast dikir şixula me ez ku da çûm şixula min rast bû. Lê we we çaxê heywan xwayî nedikir? Heywan jî xwayî dikir, me alvêr jî dikir. Gele derece ama çi me ku da ez yan dibûm wê da. Rastî rizqê te berpê kir. Rizq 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 Xwedê rizq dida. Rizq tiştekî wisa ye bira kes nebêje ez ê dewletî me ez ê kesî bim na. Rizq Xwedê dide. Xwedê dide. Belê. Apo li wextê Sovyet hilweşiya gelek cihala berê xwe dana xerîbiyê û Rusê tê Ewropayê dewletê dinê dest pê kirin. Belê. Ewladê te derketin yan giş dora te ne cem te ne? Na wele derneketin, kes neçû. Ez xoxa jî wî çaxî wedê me min kar bû gele tişt bikira. Ez neçûm. Xwedê jî şikir mala Xwedê baş bû, baş e. Na jî baş e. Belê. Apo lê nagayê de kengî de şikir hevekî rewşa dewletê rast bîye, îda şerê sa tû jî tune. Halê Gundiya ça ne, hûn çiva mijûl dibin, ewledê we çiva mijûl dibin, hilbet neviyê we xwendinê xwe xwendinê digirin, dixwazin herin xwendina bilind bistînin. Rast mala Xwedê gere merî derewa neke. Derew dijminê Xwedê ne. Rast e. Zarê min xoxa xwendî tune ne. Zarê min xoxa. Yanî xwendina bilind xilas nekin. Erê. Alvêrê re mijûl dibin. Kirrîn firotanê re mijûl dibin. Min gotiye jî ez hê zarê min çûçik bûn jî min gotiye heta niha law ez bêm meriyê bê mal bê rizq e. Rast e. Meriyê bê mal bê rizq e. Şixula cî karin bikin lê bira malê we hebe. Dest lê nekişînin. Hinek divê wilo de bifiroş. Em ê herin xwe re bax maxa kur û de. Xwedê şên ke bax jî dane, baxê me jî heye, hêktare bax e. Baxê kalkêm ku hatibû? Rast e. Ha? Rast e. Bax hêktare bax e kur û de ti jî tirîne xwe re tirî jî hene. Mal jî heye yo le dibin de baş e, baş e, baş e, baş e. Miletê me kê malê wî heye xema wî nine. Apo, lê naka çûn hatina Êzdiya li Ermenistanê vê hanî çan e? Heye, çûn hatin heye, hev miqatî hev dikin, hev nexwey. Çi bêjim, birê min şixuleke çetin e. Şixuleke çetin e. Bê tivaqî zaf. Bê tivaqî zaf e. Nebiya dikin son jî dixwin. Ê tê çi bêjî? Êdî Êdî wekî yê zane jî xwe ker dike divê canê min ez çi bêjim, çi bêjim. Erê. Nebûn zaf e. Nebûn. Nebûn, nebûn, nebûn dikin. Ewa zaf e. Xwedê bîne ser sûrtê qencî. Çi bêjim? Ewa. Belê. Apo em gihîştine dawiya programa xwe. Helbet temî û şîretê te çi ne ji bo temaşevana ji bo cihalê êzdiya helbet dixwazê gilêkî yan şîretekî bidî wextê ewna jî têkine çek têkine beriya xwe kerem ke. Xwedê keremê te re bike. Xwedê mirazê cihala bike. Kala jî pêr re. Tûrikê temiyayî qul e. Berê da gotine tûrik qul e. Lê Xwedê bide xatirê navê xwe xîret hebe, namûs hebe, wekî ne wê baş be. Soz mesele binê tiştekî sivik e em gur re hev bikin, rojê me yek bin. Rast e. Dinyayê de binê ev miletê em nav de Divê canim. Wele geleka min re gotiye, meriyê xwendî gotine. Divê hûn êzdî payê xwe din. Divê ka dê we rokî. Sersala we sed roj. Sal dozde me eyd din ka te ne ser mezel in. Hûn çi dikin yanî? Rok tune hûn bikin. Ro rojê Xwedê ne çi? Bira yek ve, bira rokê têne soz mesele eyd bêje filan rojê eyda me. Em gijî ew ê rojê bikin. Ez qayil im tev cimetî. Belê. Em miqatî hev in. Temiyê min ev in sava milet xîret bin, namûs bin, gurra hev bikin. Gurra merîkî bikin. Belê. Belê. Gelek rast ne apê kelo gel wextê te wadê xwe dît mecala xwe dît te me axifî hevek cawa çend pirsê me dan em ji te re dixwazin saet qewta baş û gelekî gelekî zaf ji te razî ne. Malê ava. Bê we nevim hûn ser çavê min hatine Xwedê bike hûn gele pirsê we bîne ser avê xin ser rastiyê xin lê ça merî pirsa digere. Rast e. Pirs lazim in. Îro pirs lazim in. Îro tengî ye. Tengiya şêxa ye, tengiya pîra ye, tengiya mêra ye, tengiya mala axê ye. Gere hebe, eva pirsane hebin wekî gurra hev bikin. Rast e. Rast e bi kelo gelek em razî ne seva gotinê te şîretê te dîsa em. Xwedê çerxa rast. Razîbûna xwe dine te û xatirê xwe dubare ji te dixwazin. Em te re jî saet qewta baş dixwazin. Xwedê çelxa rast bide, Xwedê oxira baş bide, xêr hatine silametî her. Malê ava. Gelek gelek razî ne. We re jî malê ava, hezar carî malê ava. Temaşevanê jî em gihîştine dawiya bernama xwe, em îro mêvanê rûspîkî êzdî bûn, apê Kelê Emo, kîjanî gilî kir seva emrê xwe derheqa jiyana xwe, isa jî gelek şîret û temî dane me. Vê gavê em xatirê xwe we dixwazin, bimînin xêr û xweşiyê de heta careke mayîn.